نەهاژی خانم بێریڤان فرات بەردەفکە ئەنجومەنی دموکراتیکی کوردان لە فەرەنسا ji Parîsê bi me re ye ji bo ku em bizanin ka îro çi çê dibe Bêrîvan xanim roj baş saziyên hikûmeta Frensî dibêjin nijadperstî handerê wê êrîşê bû lê gelek laherên Kurdan dibêjin ku Tirkiye li pişt êrîşê bûye hûn çi dibêjin çi tiştê nû heye piştî wan du rojên wê êrîşê bi rastî nizanim jê agahdar doho êvarê ev zilam ji hapîsxanê yani bin çavan derxistin û birin servîsekî psîkiyatrî çünkü dibêjin psîkolojiya wî xerab e û gerek ev ber destê doktoran û hekîman derbas bibî carek di biryar bidin ew dikarî bin çavan da bisekînî yani hevlêkara soruşturma wî dikarî berdevam bike û na yani ev jî tiştekî ji bo me Kurdan qebûlkirina wî pir giring e çünkü ev zilam bi xwîn sarî hatiye heta berderiyê navan de me ji we dera du kes kuştiye pişta nav restorantekê Kurdan yek kes ji we dera kuştiye pişta jî 150 metre meşiye çûye nav kuaförek yani ku yê cî û pora çêdikin yê dere jî agir vekiriye ser Kurdan lûra çeka wî neşxulandiye müşterî û müvekkilê wê dere xavitine ser wî û ya destrês kirine. Bêrîvan xanim li gora tu dibêjî ku dadwar diyara ew azad kirine yan li cihekî dî ji zindanê derxistine diyara li gora peyamên ku niha me hene diyara dadwar hukmê yan biryara ku demê dirêjtir daniye di zindanê de bimîne. Tiştekî wisa tune doho yani doktor juya dîtiye û gotiye ew nikarî bin çavan de bisekine çünkü psîkolojiya wî xerab e ama ew nêmane ku divê distan nakin bin çava doho psîkolojiya wî ne baş bûye yani ji bo wî jî gerek ber ekîbek eksperan derbas bibî wî çaxê dikarin bêjin bi rastî psîkolojiya wî ne baş e û ew nikarî bin çavan bisekirî û ew nikarî em li kolîna servî berdevam bikin yani gerek biryarê wisa temamî ne hatiye girtin em li benda lêkolînan û encamê lêkolînan bimînin lê Bêrîvan xanim dixwazim bipirsim çima ew bersiva da Kurdan xwepêşandanên bi alozî li Parîsê bibûn mane xerab e ji bo navdengê Kurdan li Fransa û li Ewropa jî ku niha bo nimûne divê rûdanê de ew xwe qurbanîne na gerek yeme gelê me jî baş bizanin me zaten doho bixwe me rex nekir wekî cedeke te me hatta çalakiyê xwe nivî de davî kir çünkü me got em vî provokasyon tiştê wisa qebûl nakin ama carek dî yê kamyonetekî ji ala Tirka ji sembola Bozkurtan hat nav kitleme, nav gelleme, nav çalakvanan derbas bû û provokasyona dest. Ji wî aliyê da jî pişta jî çalakî ji kontroleme dest dikin. Wekî polîsê Fransız jî dibêjin gerek gelleme jî vêya bizanin yê ku me godar dikin jî vêya bizanin dibêjin çend kesên derva Parîsê hatine vê dera û wekî provokatör hevlî çalakvana bûne. Baş e Bêrîvan xanim hikûmeta Fransî çi dibêje Kurdan ji bo ku meselan bo nimûne di lêwan te nabe ku wê bên werin parastin li vî welatê demokrat xwaz. Bi rastî doho wekî me got me valiyê Parîsê valiyê Parîsê jî hûn dostanin polîsê yekemîn a komara Fransaya me hev dittin çêkir pişta jî me çû Adalet Bakanı nizam Tirkiye Kurdî çilo dibêjin ji wî re hev ditin çêkir bixwe jî ji me re gotin yani temamî Fransa ketiye şinayiyê yani ne tenê Kurd kuştine ji qalbê Fransa da bûla barandine ji bo wî jî em wekî we yani dilê me jî değiştî got em jî destê me de tu çi tê em ser vî dosyê biçin û zû da bersivê bidin pirsa Kurdan. Bêrîvan xanim em ê adaletê bigin cî. Bêrîvan xanim ev êrîş bû li salvegera 10 saliya kuştina sê xanimên navdarên Kurd. Yani ji bo vêna û çi dibêjin
اگر به کورتی برسوا ما بدی يعني جبوي ام دبيجن بشفيدا جي تركيا هيا بشفيدا جي استخبارات تركيا هيا چونكي في روجي حكوم كوجي تشيبو جيفينا تدگرا جنان كرد هب بدرا كو جبو آمادكاريا چالاكيه نه چلي يعني اف كوجيا و ساكنه جان سيدان دوان ليلى شايلمز هاتن قتل كرن آمادكاريا وي كوم كوجي دكران جبو وي جبو پرستريكي تيران او تشته او صاحبو جیوین خواست ساعت کی آوتن ساعت درنگی ده اگر جی ساعت خود آب جیوین تسکری وی چاقی نه تکس بلکی بنجو کس شهید کتیان yani جبو کم تبشن işte ki amadakariye ki permezin heye teşvida ne kare yek izlamak dereye unşat pereste ez dixwazim via jibejim gelek ki yani اگر بکورتی بریوان خانم بکورتی تکایه فرمو ez kurdi bejim ev zlam نجات پرسته ویا قبول دکه جبو ویا جکتی حبسه zaten hapiste de salak derbas kiriye fakat hemu biyaniyan heznake çiloş dikevi hapiste derdikleri beces kurdan heznake polis ve gotiye kurdan hez polis ve gotiye ez derketmek kurdan bukuşum jibو ویا جgerek bana hemu em bigerin u bersivava via jî devlet spas ji bo demê te berîvan Frat berdevka Encûmenî Demokratîkê Kurdan ji Parîsê bi me re bû gelkî spas. Baş